Ez Hecî Ezedîn im. Ez Elîxanî me. Emrê me 89 e, 90 kêm yek e. Ê ez lawê Mele Husên im, Mele Husên lawê Dawûd e, Dawûd lawê ma ê Elîxanî çend gundê me hene vê dera, gundê mezin Pêmîrê yê, Xirbê Belekê, Meşikê, gundê çend gundê me yê biçûk hene, dibe şeş heft gund vê dera ne. Em mana em Elîxanî ne û wekî dinê ez ê ez ê çi bêjim wela yanî tiştê derbas bûnê derbas bûyê îro Tiştê tê bîra me yixtiyara jî got dikoye ge em ji Kibris hatine pêşiyê pêşiyê me zemande em ji Îranê hatine. Pêşiyê me ê Îranê dibe ji Tibris hatine. Yani Îran Tibris heye. Ta welayetê qezayê Tibris hatine. Li vê de îja em ji hev bela bûnê. Hebek ketî navbêna wê her hinek çûne derkê, hineka xwe bera qeza Dêrikê dane Hamîn. Li vê dera Elîkan ew jî Batmanê ne, ew jî mervê me ne û ê vê dera va em ê birin. Em ji Qiziltepe ne qeza me qeza me Qiziltepe yê. Berê digotin Qoçhîsar. Yanî navê wê kem Qoçhîsar e. Ha. Û navê wê du wê Qiziltepe cama ku min zeman de diyê Qiziltepe yê. Qiziltepe du navê wê hebû. Yek Til Ermer bû, alîk jî Qosar bû. Alîk jê digotin Til Ermer. Û a dî Qosar bû digotin. Îja bi cim'ê şolê dewleta giştikî dewletê navê wê kirî Qiziltepe, em du ji Qiziltepe ne. Em aydê Qiziltepe ne. Ne.